Ji dûr û nîzîk hatine û ji wer vê hemdullah eselamê giyan vê dekê û ser sera û ser çava û nesala. Ji bo ez xwe bi naskirin bidim, ez Seîdê Layê Şêx Qaso me ji gundê Sîçwa me. Em mecmûak xort em vî karê han rabûn wek ana mesela melê me Ferhat got û mesela eza belkî em hevdû bivînin ew hevdû nebînin. Xayeta me ji vê ji vê nayê em pê rabûne me nanek çêkirî ji merivê xwe re û ji pismamê xwe re. Em kul el bu'd, em dûrî meselê ê hizbî siyasî ne wela ey meselê dibin. Em meselak îbareten em dixwazin em apê xwe, zarê apê xwe em hevdû naskirin bidin. Meselak teşekkür dikin ji Amrê Xanim ku nanekî çêkirî vê mesela me. Taban aliya wê me her gundek. Fikrî şiklekî teqrîbî me got bela meselen du şexs sê şexs bên ji bo çi gotina me hebe rîsaletê bigîne wî gundê xwe. Ew kesê ku nehatine taban em îhtîramê didin wan ne meselak mexsûd me neşandî didin wan bes îmkaniyatê me ev in me got her meselak wilo wek divê tewzîê me hame her malek her gundek du însan sê însan bên gava ku bên vê rûşna me Ji bo çi meselen bernamcê me de bi bineqilîne ber vê me. Me yek jê me par dawe li bavê Ehmed kir, apê me Ebdulmecîd Heso, me got em dixwazin em heflakê çêkin, heflak terfîhî di buharê de bi. Em gava dibi buhar em her yek em cîkî dirin. Ê got dir gundekî, ê dir çolekê, ê got dir cîkî. Me got çi raye we yî? Em ê ji xwe re heflakê çêkin, em ê bên gundekî ê me nî Gabara. Fe. Em şukra wî dikin gelekî me re sekinî û me şeceand û me çi deriyê xist jî me li deriyê wan dixist wan jî ev şeceandin. Got em got vî karî rab em kişik te re. Hinek ber vê me ê ji gojdûr hatin ê we got gundê Ademiyê em wan nas nakin bi rê dihatin û seyara wan etilî îtîzara xwe xwestin. Û hinek ber vê me ji gundekî hatine Girkê Talika Kîkan ew jî hazir in ew jî bi îtîbar ji aliyê Serê Kaniyê ne em îro mevdû naskirin bidin. Û hinek merivê me hatine ji aliyê Girkê Xelo û Erebşah, em ê anî jî ew jî navê xwe biqedimînin ji xwe me naskirin bidin û hûn tim bi kêf û xweşî bin. Ser çavan. Çi qeysî xurt be, çi qeysî zane be, çi qeysî malî wî hebe, bingeha ewil Gerek bi mervê xwe, bi malbata xwe, bi eşîra xwe gerek wir dest pê bike. Merov bi hevdû mezin dibe û Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'ana pîroz dibêje, dibê Ya eyyuhen-nas Inna xelaqnakum min zekerin we untha we cealnakum şuuben we qabaile lite'arafu inne ekremakum indallahi etqakum. Bi rastî hezkirin kengî tê gava ku naskirin çêdibe. Yanî gava ku mero hevdû bibîne. Miro hevdû nas bike, wê çaxê mirê ji hevdû jî hez bike. Di nav eşîrê em karin bêjin mentiqa Cezîrê de sifetek gelkî qenc li cem me Gabara heye, dibên welle Gabara xerîbdost in. Lê ji xêra Xwedê Mero dostê mervê xwe ba ewilî û dûra mero ji xerîba jîr dost bin. Sifetek gelkî qenc e lê berê ne ji xerîba tenê re. Gerek ji ehla û ji merva re jî mero dost be. Pismamekî ana ji min re got ku tu qala li mêjê û rojiyê ji me re neke, na ez qala li mêj û rojiyê nakim. Lê tiştek ji rojiyê û li mêjê li ba Xwedê Teala Ezze we Cel bi qedirtir heye. Li mêj û rojî ferzê Xwedê Teala ne Ezze we Cel. Lê mervantî bi erebî jê dibê Sîleturrehim. Bi rastî guneh wek gunehê qutkirina mervantiyê mestir li ba Xwedê Teala Ezze we Cel tune ye. Heta Pêxember aleyhî selat we selam dibêje, dibê la yedxulul cennete qati'u rahim. Merhaba ji we tev zare li ser sera û ser çava hatin gelê apanê min ê hêja û zarê apê min ê hêja. Ê ji dûr ê ji nêzîk. Ev îctîmaa me îctîmaek mervantî, îctîmaek tearifî, ne siyasî û ne îşê me siyasetê tişkî tune, mervantî, malbatî û tearif e. Rast kiçan. Em gelkî kêfxweş in bi hatina we û em bi hêvî ne ev îctîmaê me berdewam bike û ser çava hatine. Bera mêvanê min yê Dêrikê kerem bike. Em spasiya layê apê xwe Amir dikin dîsa dubare ku ev civîna xweş ji me re çêkir. Li gor daxwaziya wî em doz dikin layê apê me ê ku ji Gabarê bêdî bavê Ronî ez bi hêvî me kerem bike gotina xwe bibêje û em dîsa spasiya we dikin ku ji vî cihê dûr we karîbû li vê civînê hazir bibin. Êvara we teva bi xêr û serçava û sersera hatin. Em gabarê aliyê şerqî ne. Ê Girkê Xelo, Erebşa, Gundikê Seîd, Şebek. Her yekê her gundekî em dosêk jê hatine. Ji Girkê Xelo ê Salhê Elî Ridwan hatiye. Ji Erebşe jî Beyan ê Mela Hemo hatiye. Ji gundikê Seîd Swêd Sez Ednan hatiye û Serdar jî Şebek hatiye. Ez jî ê mala Salhê Elî me û li wê derê em malê me ji li Qamişlo şixulê 100, 150 malî heye. Em hemû laya pê hev in û gelekî em kêfxweş in li vê cem'a we. Û tiştin hebin sual in ser wê mentiqê hûn karin ji me bikin. Wala nizanim tarîx dibêje ino bira bûn heme jev cida bûn her yekê terefekê hatin elmuhim tarîx hemû kes zanê ya gabara. Sax be. Hûn tev di xêr hatine, hûn ser sera û ser çava hatine. Mervanê me ji dûr, ji nêzîk em giş pismamê hev in. Ez terehibê we gişa dikim û em pismamê xwe dikin ku ev civîna hanê çêkiriye ji bo ku em hevdû bêtir nas bikin, em bêtir li hev bicivin, em kul û derdê xwe ji hev re bêjin. Xaye ji vê meselê naskirina mervantiyê em hevdû nas bikin. Me piştî ev çîka hanê mervanê me di me di dîtin û minasibê ji vê wedeyê re me me qebûl kir û em pê rabûn û ez şukra wan dikim. Piştî çûna Ebû Mecîd bi rastî bar piçkî giran bû. Saya Xwedê û lijna me û rûspiyê me û misteşarînê me yanî wek dikare bêje me ew merhele derbas kir û bi serbilindayî. Piştî çûna Ebû Mecîd me dor 12 xwîna me çêkiriye. Me lîcanê xwe fire kirin. Me lîcanê xedemî bêtir kirin. Gayet ji meselê te fêm kir ge em bixwazin me çi dixwest yanî cemaetê texsîr nedikir û mucab bûn, talebe giş mucab bûn. Me sindoq çêkir, me te fêm kir me mihamiyê me heye. Sindoqa me heye, lîcanê me hene, me heme xwe ra dibin. Yanî deqa em ji wan re bêjin nadin paş û pêş û bi rastî ez bi we gelkî kêfxweş im û ez bi we me, ez bi we mezin dibim. Ez bi we me û em hevî û giş dikemilînin, em pismamê hev in, em zarwê apê hev in. Ti kêj me bajo çar pênc bav em digên hev. Em qisûrê efû dikin gelî apa gelî xiyara em em malbatek in. Dibînî heqetê em ne eşîr in wek xeyrî xwe, em malbatek in. Te fêm kir û mezin bûyî, aîle mezin bûyî û mezin bûyî heya min giyanê vê de û qiseta gava re hûn gizanin bê çi bû. Û çawa çêbûyî û heya em giyan vê dekê. Û ez şikra we tevdî dikim û saeta we xweş û çi sualê we hebe ez hazir im ji we. Em spasiya apê xwe Ebdulmecîd Yûnis dikin li ser vê gotina xweş. Ji xwe em berê dizanin gelkî diweste apê me Ebdulmecîd ser mesela sindoqê û rêxistina vê êlahanê. Birayê me Feyselê Meto ew jî gotinek wî heye dixwaze bibêje ke bira kerem bike. Êvara we bişa bi xêr. Min gişt ser sera û ser çava hatine. Mervanê me lê dûrê mintîqa Dêrikê. Îro rojê gelkî xweş bû me we jî dît, me we jî nas kir. Ez Feyselê Xelîlê Meto min ji gundê Çol me. Tamam. Ji bo mewdû'ê vê rojname. Taban tişkê siyasî tê tine, hevalê me gişa got û apê me Mecîd jî got û lîjanê me nê ê berê êke ê xwînê giş ê berên tişt nehatî xêrandin û tiştekê ji bo xîlafata anka li vê dikê tine. Rojname ji bo tearifê bes. Tiştekê tê tine ji bo civata me civata xêrê ye. Ji bo em zarê apê xwe nas bikin, em mervanê xwe nas bikin û Xwedê ev e. Tişkê tê tine yê û giş ser sera û ser çava hatine û gelekî xêr. Em spasiya layê apê xwe Feyselê Meto dikin li ser vê gotina te yî xêrê. Gotinek Doktor Berzan heye em dixwazin ew jî kerem bike ji xwe Doktor Berzan hûn giş dizanin Doktora Îlmîl Îctîma. Em hêvî dikin ew jî bera beşdar bibe bi gotina xwe. Doktor Berzan Silêman kerem ke. Hûn tev de bi xêr û xweşî hatine pismamê di mey delal û hêja, apê di mey delal û hêja digel vê civîna pîroz bi rastî û bi vê boneyê jî ez zor zor spasiya komîta amadeker Ji bo vê civînê dikim ku bi rastî ev serê du heftiyayê hayê min ji wan heye ku gelek cihd kişandin hetanî karîbûn vê civîna pîroz çêkin û her wiha ez spasiya pismamê xwe Amir Xanim jî dikim ku îro bû mazûvanê me ev civîna xêrê ku em li vê roj in. Bi rastî ez nikarim tiştekî li ser ê Pêşiya min kerem kirin ez nikarim li ser wan zêde bikim, ji xêrî xalekê tenê ez dixwazim ser tekez bikim. Ew xalaya gelek cara tê gotin filan keso eşaerî yê, bi mana muradifê wê orta di, kevana di, mutexelif e, kevneperest e, bi vî rengî tê gotin. Lê ez dixwazim ser vêya bi xwe tekez bikim, her mirovekî ji me, her însanekî ji me, Çend rolê wî hene di jiyanê de. Rolek civakî heye, rolek siyasî heye, rolek mihenî heye, rolek talîmî heye. Evana tev dê rol in mere pê radibe. Wextêk mere karibe tewazinekê têxe orta van dewrê xwe de, îzen mere kare gişa jî bi hev re bimeşîne. Gava îro ez dibêjim ez gabarî me, bi rastî ez bi serbilindayî dibêjim. Çima ez bi serbilindayî dibêjim? Ji ber ku tiştekî eşîra min tune ye ez ji ber fedî bikim. Lê bileks temamen eşîra Gabara yek ji wan eşair ye, yek ji wan êlê ku di pêşî de xwedan pêşî ji bo rahiştina zilmê ji ser miletê Kurd, yek ji wan êlên ku îro bi şehadê xwe yê ilmî pêşketî yê, yek ji wan êlên ku iqtîsadek mutewazin em karin bêjin di navbera wan de heye, yek ji wan êla yê. Ku bi rastî em serbilind bin berê bi apê xwe Nemir Yûnis Heso û îro jî bi pismamê xwe bi xalê xwe Mecîd Heso em serbilind in ku tu carî ew rola axatiyê li ser me nekiriye, bileks temamen daîmen xwe dibînin wek birakî me û her wiha nav jî navê ê serokê êlê jî li cem me serokê Ne axeyî, ne paşeyî, ne muxtarî evaya jî wek heviyekê di nav êla Gabara de nîşan dide û evaya jî tê xuyakirin ku Gabara bi rastî yek ji wan êlên pêşketî be. Lê îro gava ez bêjim ez Gabarî me ew kesê ku dibêjin wellahî tu eşariyetê dimeşîne gavak hezkirina me ji merivêd min re, ji pismamêd min re, ji kes û karêd min re, ji 20,000 Ji van mervanê min re evaya texelluf bê wellahî evaya şerefek mezin e ji min re ez mutexellif bim. Gavak bêjin ev eşairiyeta te, ev tevlêbûna te. Li ser li ji ji êla te re evaya paşketinê evaya kevneperestê bi rastî ser serbindayek mezin ji min re bera ez heskerê êla xwe û kes û karê xwe mirovê dixwe bim û bera ez ne ew kesê di wan burcê acî de bim ya ez bêjim wellahî ji bo navekî ji nava ez ez xwe ji merivayê xwe qut bikim ya ez xwe ji kes û karê xwe qut bikim. Em bi hev re mezin dibin em bi hev re bi pêş dikevin. Û em tev jî bi hev ser bilind in. Saeta we gelekî xweş û carek jî ez spasiya we dikim û spasiya hatina we dikim. Gelekî spas ji bo te Doktor Berzan Silêman ser van axaftinê te yê xweş. Ji xwe gotinek din heye ji merivê me yê gundê Bêdiya. Mihemed Xelîl Eyûb, Serekê Komîta Mafê Mirovan ya Tênasîn Maf ji gundê Girkê Xelo ew jî gotinek wî heye layê apê me kerem ke. Silav û rêz ji amadebûnê berêz tevan ra Mam Mecîd û hemî bira û birazî yê malbata Gavara. Em gelekî şehnaz in bi vê dîtina hanê û bi rastî ez dixwazim tekez bikim wek pismamê min î gotî êl an civak ava dibe ji malbatê û ji êlê û ev êla hanê weka Seydayê Ferhad jî gotî yanî tişkî pîroz a ne kevneperestî ye wek dibêjin. Nimûne pir li cem me hene, min ji gelek siyasetmedara gotiye, min gotiye eşîrê me yî kevin ji rêxistinê me yî nû çêtir in. Ne ku ez dijî rêxistina dibêjim na. Rêzgirtinê jî ji wan dikirim ji ber çi? Nimûne li cem heye wextê êlek dibihîzê mêrxasek di nav êla dî de heye ew êlaha dibêje şerm e ji me re lazim e em jî mêrxasa di nav xwe de ava bikin ji bo parastina civaka me yî miletê me. Di rêxistinê me de çi dibe wextê dibihîzin yekî jîr û zane tê de heye Yê ne baş di wê rêxistinê de û di rêxistinê dî de tev de şêwrê dikin çawa wî desthilanî bixin wî bişkînin. Ji ber wilo êl di asaleta xwe de çêtir ji hizbiyeta wî rengê ew rengê ku nakokiya çêdikin. Avakirina malbatê wek nimûne dibêjin wextê bajarek wek Stenbolê bivin paqij bikin beledî bi sedê seyara û her seyarekê çendê kesa tê de ye û heta karibin bajar paqij bikin demek dirêj dibê lê wextê her yek ber mala xwe paqij kê pênc deqa da bajarê Stenbolê paqij dibê weha Her welatek weha her bajarek. Ji ber wilo êlê bi vî rengî cihê serbilindayiyê û serfiraziyê ne û berî niha ji me re gotin dîrokî jî êla me cihê serbilindayiyê ye an malbata Gavara weke Mam Mecîd gotî em malbatek in û em malbatek kurdperwer in jî erê em siyasetê nakin lê em wek Komîta Mafê Mirova di 96ê de me ava kir, ez yek ji yê avakirina wê na me û ji rewşenbîrê Kurd cihê serbilindayiyê ya evna komîtek civakî mafperwerî ya. Yanî ne siyasetê em dikin. Lê em rolekê dileyîzin çawa em miletê xwe bînin ser hev di xalên bengihînî hevbeş de. Bi rihê hijêkirin û lêborînê. Yanî gelek çîrok hene bi şûra û tifinga û topa mo nikarê çareser bikê lê bi rihê hijêkirinê û lêborînê bi ser mo ser dikevê. Nimûne gelek hene yek ji wana pêxember silavê Xwedê li ser bin wextê ket astengiyê de çû silha Hudeybiyê bi kufara re çêkir. Hûn tev de jî yê bîrewer dizanin Silha Hudeybiyê çeka tenazilat ji kufara re kirin, peymana hat danîn bi wê tenazilata ser ket. Ev di warê olî de. Hinek wê bêjin mesela niha tu dibêjê ser ola weke mamoste jî gotî kevneperestiya. Lê ez ê êm ser şoreşgera wek Lînîn wextê asteng jê re Almanya Nazî çêkir, îtîfaqiya birêz bi Almanya Nazî re kir, wî jî weke pêxember silavê Xwedê li ser bê tenazulat kirin, lê bi wa tenazulata ser ket. Ev civata me civatek pîroz e û cihê serbilindahiyê ye û çawa me dixwest em rolekê bileyzin weke kesek ji vê malbatê û em karin serheviya Miletê xwe di xalê hevbeş de çêkin, aniha em dibêjin ne bi siyasetê. Ev nakokiyê rêxistinê me hene divê roleke me hebe wek kes, wek komîta maf, wek malbata gabara levhatina miletê xwe em bikin û em bêjin jî li ser welatê Sûrî û pêkhatiyê wê jî ino Sûrî ferewelatek Pêkhatiyê wê tev werin parastin û bi romet bijîn. Yanî Sûriya wetanen yes'u cemî we yesûn kerametî cemî. Bi vî awayî, bi rihê hicêkirinê û lêborînê û ya dî nimûne, divê em ne eybê kesa bêjin heta em serkevin. Divê em qenciyê xwe li karê rojê de bikin, em îsbat bikin em baş in, em nebêjine ê diz tu diz î. Em parastina malê xwe karin bikin, em gazina ji gura nekin, em gazina şivana dikin. Ji ber gur timî karê wî ziyan e, lê şivan timî parastinê dike. Ji ber wilo em dibînin dîsa dîtin û biratî û malbat yê nikaribe ji malbata xwe re û êla xwe re bike, nikare ji welatê xwe re jî bike. Heqîqeten wek ez dibêjim heta di zanistê de di ilm de dibêjin ino êl kevneperestî ye lê ez dibêjim ka mielimê şoreşa dinyayê de çi gotine ser vê. Lînîn bi xwe dibêje nîdala emîrê efxanî nîdalek sewrî ye mewdûîyen rexme bunyetîhî rec'î ye. Ji ber çi yê navê welatê xwe û malê xwe tabe ji hineke dî re bihêlê, rêzgariya xwe û serfiraziya civaka xwe bike, ew şoreşger e rexme ku êl bê an za çi bê. An dîsa di Misirê dibêje ticar û û semasirê Misirê xebatek sewrî dikin, Ji ber ku navên welatê wa tabe ji Îngilîz a re bimêne, rexme ku Îngilîz dostê siyasetê ne, dostê îştirakiyê ne. Dîsa em dibêjin karek pîroz e, civatek pîroz e, em şahnaz in pê û serkeftinê em ji wer dixwazin. Nemaza Mam Mecîd karekî te pîroz e û ev rêberiyek pîroz e û di. Xebata civaka kurdî de ye û serkeftin wê behra we teva bê. Hûn bijîn û bijî malbata Gabarî. Zor spas ji bo layê apê me Mihemed Xelîl Eyûb. Serekê Komîta Mafnasî li Sûriyê ya tê nasîn bi maf ser vê gotina wî xweş e. Ji xwe mêvan ez bînim nû hatin jî wek Diktor Rizgar em spasiya te dikin vê hatina te. Nuqtak ji bo Serok Eşîr. Yanî ez bi hêvî me ev tişt tim me ji rastî belkî em kesin partî ne jî me ji partiya dixwest. Lê partiya bi kar nayê. Wek serok eşîr ji wan tê xwestin ku têkiliya bi êlin erebî re bike. Xwe bi ereba re. Yanî îro em nizan ka berê mintîqa me herêma me li kû yekê ye. Ji bo xatirê diyaloga nav xwe em û ereb em û cîranê xwe Ma gerek meselen serok eşîra me meznê begara nas bike û egêdata nas bike û heyat ji etatar derkevti nas bike wek serok eşîr wek komîteya AGP re. Lilesef eşairê kurdî giş ev tişt li ba wan tune ye li malê xwe di rûniştîne belkî ez û çend hebak em herin cem wî em tişkî jê re bêjin pirsgirêkek besît hebe hel bike lê tiştê ji wilo mestir hene li bende me ne. Germ bikin. Belkî ehzabê kurdî nikarîbûn ev kar bikirana. Lê di warê civakî de êl wek êl wek eşîr wê bêtir karê bi van kara bike. Îzan metlûb ji me wek eşîra Gabara têkilî têkilî bi taybetî ji bo Silm el Ehlî ji bo demê bê de. Em nizanin bi pêşiya me çi heye. Ji bo xatirê em xelkê biparêzin. Îro gelekî baş e gava serokê cumhûra eleqatê me pêr hebin û dostaniya me pêr hebe. Sibe mişkilak çêbibe em karibin çareser bikin. Rast e belkî hinek partiya tehde li karê civakê kir, li karê eşîra kir. Lê wek min got eşairtî em karin cardî bifeelînin bi awayekî sererast, bi awayekî rast Gi têkev xizmeta xelkê de. Ne ji bo tehde pêr xelkê bê kirin, gi têkev xizmeta xelkê de. Wek min got her yek baweriyê wî bi şiklekî ne, lê kesin hene bi rastî belkî di mejiyê xwe de tiştên xerab difikirin jî. Belkî bi tiştên xerab jî meselen vê civatê bi kar bînin. Ji bo her kesî jê hebe, ji bo nekeve van warên şaş de eşîrtî ji bo tişkî baş e, ji bo mirvantiya baş e, ji bo xatirê Diyalog, têkilî di navbera Kurd û Ereba de hebe. Ji bo di navbera Kurda bi xwe bi xwe de hebe. Ji bo mişkilak di navbera Ereba Kurda derkeve em çareser bikin. Di navbera Kurda bi xwe bi xwe derkeve em çareser bikin. Ne tenê û li wek zihat zikirkirin jî dewra eşîre ji wilo firetir dir û dûrtir dir jî çaxa ev eşîre dixtê jî bike meselen li tevgerê siyasî Kurdî ew jî dewrekê bilîzin. Gê ji bo yekîtiya gelê Kurd, ji bo destkeftiyên gelê Kurd, ji bo pêşxistina civaka Kurdî û saeta we xweş. Ferhadê Seyid Elî ji gundê Seyid Elî spasiya te dikin. Evdilhekîm Revê ji gundê Girgiftar dixwaze gotinekê bêje kerem bike. Êvara we tev de bi xêr. Ji xwe ez bi xêr hatina we teva dikim ji kesên dûr, kesên nêzîk. Bi rastî we tiştek ji min re nehişt. Serok eşîrê me ye û dibêje Evdilmecîd bavê Ehmed ez gelekî bi xêr hatina wî dikim û hemû kesê ê ku beşdar bûn. Berî her tiştî min xwe bidim naskirin ez jî Hekîmê Rebê me ji gundê Girgeftar. Ez lêborînê apanê xwe dixwazim wan jî dixwest ku bên lê nîrin civakî zirûf îctîmaî war derbas bû lêborînê xwe ji we dixwest û nikarîbûn hatibana. Çi karê hebe çi sazî çi êl heger hevgirtinek hebe, heger bingehek wênî rast, dirist û saxlem hebe, ji xwe wê bi ser keve. Û em tev dizanin jî rewşenbîrê me hene, xwendevanê me hene, zanê me hene di vê êla hanê de. Em hêvî ne hevgirtinek bêtir, yekgirtinek bêtir di nav me de peyda bibe û ji me bixwazin heya we tev de em giş alîkar in. Heger di warê aborî de be û heger di warê manewî de be moralî be. Saeta we tev de xweş û em bi hêvî ne ku ev civakana herdem berdewam bibe. Dubare spas. Em spasiya pismamê xwe Hekîmê Revê dikin. Pismamê me ji xwe rewşenbîrekî kurd e û nivîsandinê wî jî hene. Li ser mesela yanî komîta aştiyane Meclisa Silmil Ehlî pirsek wilo bûbû Birayê me layê apê me Diktor Mihemed Xêr Necarî dixwaze wê bersivê bide. Kerem bike Diktor Mihemed Xêr Necarî. Xêrê hatinê ser sera û ser çava. Yanî nayê wesifdan lê mirov çi qesî kêfxweş e bi vê rûştina hanê û em spasiya vê komîta amedarî dikin û pismamê me Amir em dikin ser vê hatina hanê. Pirsa hevalê mirvê me, lay apê me û divê têkiliyê me bi eşîrê ereba hebin û bi siryana hebin, bi aşûra hebin. Ez jêr dibêjim em gabarî Meclisa Silmil Ehlî di bajarê Hesekê de em tê de beşdar in û em rola xwe ya esasî tê dilîzin. Em di Meclis Eşair Kurdiyê de ne û têkiliyê me bi eşairê ereba giş şar hene. Ser Mistewa Cezîrê giştikî eleqatê me bi gişar hene û em di Meclis Eyan ser Mistewa Sûrî gabarî tê hene û têkeliyê me bi gişar hene û em gişa nas dikin û em li gişa mûn dikin û em xwediyê qedr û qîmetê xwe ne jî di nav giştika de. Sewaan Siryan Aşûr bin, sewaan di êlê Ereba de bin û sewaan di êmey Kurda de bin. Têkeliyê me vê xelkê gişî re li bera wan xweşik zanibin û endamê meygabarî çi komîta mujtemeî çê dibe, Silm-il Ehlî bi, Lîcanê Silhê bin, em gabarî cihê me tê de heye û em rola xweşik tê dîtin, xwedî qedr û qîmet in û gelek spas ji we re. Em spasiya Doktor Mihemed Xêr Necarî dikin li ser vê zelalkirina karê wî di warê Encûmena Eştiyane li bajarê Hesekê, Meclis Silm li Ehlî li bajarê Hesekê ji xwe we karekî pîroz kir û hayê me jê heye, me teswîr dike û ne veşartî dîsa dubare silav ji bo te doktor. Apê me Harûn bavê Civîn ew jî dixwaze gotinekê bibêje kerem ke. Û tev di xêr hatine gelî mefa, gelî apa, gelî pismama. Bi rastî em pir eşîra Gabara em naştexilin. Eşîra Gabara eşîrek eşîrek merûf e li mintiqê de. Wek ana merivekî got ku divê em dixwazin tewasila me bi eşîrayê re hebe. Wek ez xtiyarekî we hayê min jê heyî ji zo ji wextê Hecî Ehmed û hetanekî anha tewasila me bi eşaîra re girêdayî ye. Lîzalik tim meşakilê me û eşaîrê di yanî li wicê tune ne yanî. Çi meşakilê çê dibin jî di xilala heftîkê de safî dibe ew serkeftî dibe ji ber tewasila me bi wan re heye. Em eşîrek in, gelek pismama got em ne eşîr in, em malbatek in, em zarwê apê hev in, gotin jêr navî ye vaya, em ji vê muntehî ne û ê me ev 35 salê me wek ez li lijna gavara de me yanî ti tişt meşakilê me ferkê bo dîsa min gotî çênebûne yani tiştin adî çêdibin. Yanî daîf bê û xurt bikin. Yek alîkariyek musaedek jê lazim be, alîkariyê musaedê pêr bikin. Û gelek tiştê di hebûn, Pêxember aleyh selat we selam ku ana îslama Xwedê Teala Ezze we Cel pêşandiye, ana di van talîma, di van exlaqê ê Xwedê Teala Ezze Cel pêşandiye, ana çaxê cahiliyê ji min bêjin wer tê vê civînê, ji vê civatê têrûnê, ez ê bêm û ez ê bi wan re bim, ez ê destê xwe li wan bigirim. Em gelkî kêfxweş in bi hatina we. Xwe Teala xêra we qebûl bike. Xwe Teala me bike wek Xwe Teala Ezze we Cel gotiye, Bismillahirrahmanirrahim, Ve teawenû alel birri wetteqwe ve la teawenû alel îthmî wel udwan. Ev e ayeta Quranê wek hedîsê Pêxember jî aleyhissalatu vesselam. Înşallah ev qesd û ev niyeta me ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje Allahu fî ewnil ebdî ma damel ebdu fî ewnî exîh. Yanî Xwe Teala Ezze we Cel ser zimanê Pêxember aleyhisselam ji me re dibêje Xwe Teala di musaeda însan de û însanê di musaeda birê xwe de be. Ji bona wilo Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje bi îtîbar em wek bêje merivê hebin, zarê apê hebin, apê me yê hazir Xwe Teala xêra wan gelkî mezin bike. Dibêje cîranek heye heqî wî heye û cîranek du heqî wî, cîranek sê heqî yî. Cîranekê heqî yî bi çaxê cîranê te be. Çi milet be, çi ziman be, çi eqîde be, çi diyanet be, eva heqîkî te heye. Cîranekî du heqî hene çaxê heger cîranê te be û misilman be. Û cîranek wek Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, cîranek sê heqî li te hene, çaxê cîranê te be û bisilman be û mervê te be. Gelê camê re hezir a eşîre me nega bara, Xwe Teala xêra we qebûl bike. Îca heqê me li hevdu sê cara heye, em hevdu rakin, musaeda hevdu bikin, feqîrê me feqîr nemîne, alîkariyê pê bikin, ê nexweşî hebe musaedê pê re bikin, ê daîf bê xurt bikin, mero destê xwe bi hevdu bigire bi xêrê bi qenciyê re. Ne unsurî ne tefrîqî ye. Xwe Teala Ezze we Cel ev tişta gotiye û Pêxember aleyhisselam wilo gotiye. Ev tişta înşallah wek Xwedê gotiye wek Pêxember aleyhisselam gotiye. Xwe Teala xêra we gişê qebûl bike. Me têke di vê riyê de û di vê xêrê de Xwe Teala xêra we gelkî mezin bike û gelkî kêfxweş im bi hatina gelê apê me û zarê apê me û merivê me û eşîra me. Xwe Teala hîn bide we bi cayê xatirê Pêxember aleyhisselatu wesselam, al û eshabî û sadatê me meşayîxê me û alê Xwedê ecmeîn. Xwe Teala gavê we bi xêr bike, bi selamet bike, we biwefiqîne û xêra we gelkî mezin bike. Gelkî kêfxweş in bi hatina we û Xwe Teala xêra we qewzin bike. Xwedê xelefê li we vekin înşallah. Gelek civîn em bi vê civînê û xêrê wê li hevdu rûnên. Bi xêrê, bi qencî, musaeda xêrê bi hevdu rakin, bi hevdu bigirin û gelkî keyfxweş in bi hatina we û bera hûn sax bin. Selam aleykum. Em spasiya Seyda Ebdilqedûs dikin ser vê gotina wî xweş ji xwe berê guftugo heye ser mesela alîkariya malbatê menî wilo hejar ev gotin ji xwe ev komîta me yanî gengeşe kir ev mesela hanê. Anha em ê li gotina Doktor Rizgar Qasim guhdarî bikin serekê Tevgera Nûjen a Kurdî bera kerem bike. Tenê gabartî lê binerin. Em bi hêvî ne ev yek girtin a di nav merva de, di nav vê malbat em wek bênka de hat ser ziman ku em malbatek in û felen jî em giş pismamê hev in. Ev yek girtina a malbatî a vê eşîrê bibe asas û bingeh ji tiştekî berfiretir e. Bêguman Di hemû mecala de rewşenbîr û xwendevan û zanyarê me ji vê malbatê hene, cihê xwe di her derê digirtine. Lê gerek ew jî karibin karibin her tiştî bi zanebûn bi hev girêdin. Meselê eşîrtî em di ser meselenê di re negirin. Ew hevgirtina eşîrtî bibe esas û di xizmeta pirsa meztir re be. Ev yek ji alîkî dide nizanim ji wê komîtê hek hazir bin a panê me. Muşkilak derket ez jê agahdar bûm berî demekê ji ber gelek zarwê me hatin ji derve derketin Başûrê Kurdistanê derketin Ewropa. Gerek tiştna li wir li ber çav bigirin. Li meselê xwînê li vir li Rojavayê Kurdistanê adet nehene wek eşîre em jî em jî îltîzamê bi adat û teqalîdê eşaira digirin. Lê zarwê me pir li ji derve jî çêbûne hek vê li ber çav bigirin. Tenê îxtîsar nekin di Rojava de. Li Başûrê Kurdistanê jî pir xelkê me, pir mervê me, pismamê me çêbûne. Ew jî belengaz in, feqîr in. Qanûn û zakonê li wir ê eşîrtî ne wek ê vir in. Li wir dema bûyerek çêdibe, li gor qanûn û zakonê eşîrtî ê wir diçin. Em bêjin bûyerek çêbibe, xortekî gabara li wir, Bêhemd, qeda û qeder seyarê li hinka biqelibîne ew hinek ji eşîrê min hatin kuştin, wê ne li gor adat û teqalîdê me ê eşîrtî li vir wê danûstendinê mar bikin, wê li gor ê wir bikin. Ji ber vê yekê jî hekva ev ger ev ger apanê me hazir bin, hûn vê li ber çav bigirin. Ev nuqta. Nuqta di jî rewşa mervê me û vê malbatê li vir geleka ji wan belengaz in, feqîr in. Aliyê Ewropa ew jî hejmarek pir ji ji zarwê me ê gabara li Ewropa çêbûne. Hekûnvên jî di nav hev de nîqaş bikin, hevgirtinek li wir jî çêbibe. Bi rengekî bi rêk û pêk gerek biryar ji vê komîtê derkeve. Ji bo em karibin wek bi rengekî mulzem dema qerar ji vir derkeve, bê guman ê li Ewropa li ji derve gelek hijmar çêbûye. Em ê karibin di nav hev de piştgir yanî ji bo ê wir jî ji bo ê vir jî em karibin piştgirtiya ê vir bigirin. Em naxwazin demekê xwestin nîqaş bikin rabîta Gabara li Başûr çêkin û eynî fir'ê wê li Ewropa jî çêkin. Di wir de xelelek çêbû. Çima ez vê tînim ziman? Em dixwazin ev komîte a hatî hilbijartin a rûspiyên Gabara cêroz û îhtîramê bin bi rêk û pêk em Giş girêdayî vê komîtê bin ev komîte karibe mesela çareser bike. Zarwê me jî li ji derve çi li Başûrê Kurdistanê bin çi li Ewropa be wî çaxî mulzem bin bi vî tiştî û bê guman wê vê qerarê li vir derdikevin wê li wir tenfîz bibin û piştgirtiya vir bê girtin. Ev du nuqteyê esasê min xwest wilo bi rastî min hazirê xwe û tu gotina nekiribû lê kêfa min hat. Min xwest ez. Vê têbîniyê jî bînim ziman hek dengê min tê wê komîtê van tişta nîqaş bikin. Silav û rê ji we tevar serkeftî bin. Spas ji bo Diktor Rizgar Qasim Serekê Tevgera Nûjen Kurdî ser vê axaftina wî xweş. Biraziyê we xortê nûjen rojnamevan. Xortê nûhatî Dilşad Ebdo axaftinek wî heye. Kerem ke Dilşad rojnamevanê me xortê nûhatî. Kerem ke. Êvara we bixêr. Ez ê wilo bi kurt kurmancî ez ê çend gotina bêjim belkî hinek ji we di nav re bikenin jî bi gotinê min. Lê tiştin di dilê min de hene di dilê geleka jî de hene em bêjin. Berî her tiştî ez Dilşad Xalid Ebdo ji gundê Sîçwa me, mala min Qamişlo yê, xelkê me yî li aliyê rojhilat li aliyê şerqî pismamê me yî wê dekê deriyê min ji wan re vekiriye, ez dixwazim ez jî wan nas bikim li wê dekê belkî em nêzîkî hevdû ne em karin bêtir têkiliyê bi hevdû bikin, eleqat na bi hevdû çêkin. Ez rojnamevan im, mafnas im, ji xwe gava ez bêm mafnas û hiqûqî li pêşiya kesê wek mamosta Hamid û hiqûqiyê me yî mezin belkî ez fedî bikim ez vê gotinê bêjim ser seran. Ez wek min got ez ji gundê Sîçwa me Esfûriyê ne belkî ana hinek ji we bikenin û wa xuya ye. Ev gotina hanê ne îro do tê gotin. Ne îro do tê gotin lê kengî me ro aciz dibi gava pismamê me ev gotin tê gotin dikenin û ew dibêjin. Û pismamê me yî gabara û apanê me li pêşiya xelkê ew jî vê gotinê dibêjin. Baş e pirsek ji kesê hazir tev da. Xelkê me yî Sîçwa. Tu pîstî kirine, tu dizî kirine, tu zinê û qewadî kirine ya na? Ez ê bersivê bidim na nekirine. Şaştiyê her kesî hene. Kes tune ye şaş nabe. Lê rokê ji roja kesî gotî çima ev gotin tê gotin, ez jî karim her gundekî ez navekî lê bikim. Her gundekî gabara rêz û hurmet ji gişa re, ez jî karim ez navekî lê bikim. Lê ez qebûl nakim li pêşiya min navek li ser gundekî ya li ser pismamekî bibê gotin. Heger tê gotin jî berî gişa ez aciz dibim û ew kesê dibêjî jî ez lê vedigerînim. Lê me ji bo vê çi kiriye û gelek gundê me yî di li ser xirbêke jê tê gotin, li ser topo tê gotin, li ser her yek û navek lê tê lê tê kirin. Evaya jî ji apê me Ebdulmecîd tê xwestin. Gavak sînorin bê danîn wê ev tişta bisekine. Di her gundekî de îro xwendevanê me hene, diktorê me hene, muhendisê me hene û rûspiyê me jî hene, giştê cêrêz û hurmetê û siyasetmedarê me jî hene di wê dekê de. A din ez dixwazim bêjim em tev da me behsa mesailên civakî û îctîmaî kir rast e. Ev civîna me jî belkî ji bo wilo ye. Lê beşekî wê siyasî jî heye. Gelek siyasetmedar ji gelek aliya jî îro hazir in. Bê goz nava bêjim rêz û hurmet tiştevdar in. Îro tevgera siyasî di dan û stendinekê de ye û belkî baweriya gelka jî nayê ku li hevdû bikin. Heger li hevdû kirin tiştekî pîroz û cê serbilindayê ye, heger li hevdû nekirin jî wê lenet ji her kesî li wan bê kirin. Tiştê ji me tê xwestin wek êl, wek malbat, wek eşîrek li ser hev hevdûgirtî, Ge em jî fişarekê û dextekê li wan bikin. Ew fişar û dext nayê xwestin ku em beyanatê siyasî bi navê Gabara derxin. Na. Lê carna, car caran mewaqifê îctîmaî dibin dextek li ser etrafê siyasî li gelek deverê şerqî, li gelek deverê şerqî Hesekê, rojhilatî Hesekê îro em bala xwe bidênê tevî xerabiyek li wodekê jî tê kirin. Lê hevgirtina xelkê deveran dextekê li etrafê siyasî dike dihêlin li kêleka miletê xwe bisekinin. Ev siyasetmedar û tevgera me yê siyasî gavak çêbûyî ji bo miletekî û doza vî miletî çêbûye. Ew mileta gavak li ser hev bi wêkarî bi bihêl ev siyasetmedar û tevgera siyasî têkevin riya rast de. Lê heger em jî her tiştî bispêrin wan bi kud me bajon em bê bên dexbaş. Ew me dajon ew serekê me ne. Na îro serekê me jî val vê dekê rûniştî de. Êl û tevgerê me yê civakî jî serekê me ne. Ew jî civaka xwe dimeşîne. Kî ji ehzabê siyasî gabara dimeşîne? Tu kes wan nameşîn, gabara xwe xwe hevdû dimeşînin. Û êl û eşîrê me tev dijî ew rêvebiriya kar û barê xwe dikin, şiûnê xwe dikin. Lê tevgera siyasî jî gerek em jî wek wek êl û eşîra jî em li pişta wan bin jî him ji alîkî di û ji aliyekî din di jî em dextek bin li ser wan. Berê me ez ne wek kesê berî me ştexilîn, berê me belkî ne li tiştekî xerab wek ez dixwînim, li tiştekî xweştir jî. Rojên bê wê gelekî xweştir bin ez wilo dibînim. Lê ew rojê xweştir jî ji me tê xwestin ku em li gorî wê bin. Heger em ne li gorî wê bin wê ew rojana gelekî zehmet bin li ser me. Ji bo gotina a dawî ez bêjim ji bo komîteya a Gavara tev di cê rêz û hurmetê ne û bi kar û barê xwe radibin heta tiştê ku ji wan tê xwestin barê wan jî gelekî giran e lê ji bo sivikkirina barê wan di her derê de di her tevgerê de çi siyasî çi civakî çi aborî be rolek ciwana divê hebe. Rolek jina jî divê hebe. Nayê wê watê gava ge eşîrek hebe ge ew eşîr jina jî tune bike ya ciwana jî tune bike. Nayê wê watê go jin tenê di tevgera siyasî di ya di mal û metbexa xwe tenê de be û ciwan tenê bere her xwendina xwe û karê xwe bike. Na ne wilo yî. Gava ge ciwanek hebe îro zirûf hatine guhertin. Îro ê ji min biçûktir ji min zanetir e di gelek tişta de. Bera rolek wan jî hebe ew jî karîbin musahamakê û dewrekê bilîzin. Saet ew xweş. Spas ji bo xortê nûjen, xortê têgiştî, rojnamevan Dilşad Ebdo ji gundê Sîçwayê. Bi rastî Sîçwa cihê serbilindayê ye û top û xirbêke jê û hemû gundên Gabara cihê serbilindayê ye. Wek wî got, mero xwe hevdû mezin bike ne kêm bike. Spas ji bo Dilşad. Em ji xwe ana em lêborînê ji we dixwazin, ji xwe ana li mêj dest pê kiriye, em ê yanî xwe rawestînin heta ku li mêja xwe temam bikin. شير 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 والله شير والله ابا من عمودي Video. عليه صح درخست؟ عمي احمد حمدي تعال بكره لا لا تعال بكره شاوروا بكره بو خالي زارو طيب صورت عبير فيديو يجي صورت عبد الله خالتي زوجي برا كاكشان كرو ايوه ايوه بني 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 مالا خنجر ما نشبو قارن Bejmana. Karî ku ême Subhaniye tenê. Na na ji êm û şêxê me Subhaniye tenê bes. Suret aşter bişîn wela ehla suret. Xwedê zane bê li ber Simayê Dawid û Dûnê Qadiya Siyala û Çawîşê Qereqola Atêlanê. Wele eskerekî zorî zafî giran xwe re ragir. Serê çadira ket meydana bê kete serê çikê çadira bê sibêl qurabana dereca têlanê xwe re danê. Rojê li min re berê xwe dê Alataş talîmeke tirkanî lawo hûr didanê. Wala Ataş talîmeke tirkanî hûr didanê. Derbekê danê ber nûxara Mîr Ezra. Çilo bû dilo bê xwînê xwe birda ser kosteka zincîra saetê la objê de dageriya mîna zafit la cemedanê. Serê Mîr Ezra Wexta xatir ji te bixwazin bo destê xwe bide wan yani suret bike. Ya biral bibe bo daw biral bibe. Xwedê me tefan de çira ber ma gula meşka di milekî ji milê Kurdistanê lo Askerekî zorî zafî giran xwe re ragê serê çadira ket meydana bêkevê. Aliya çadira me sibe geran qontarê serê çiya. Li ser serê Ehmedê Êzkan bavê tirxwe gula mala Faroşêrê Zozana ji êvara Xwedê belkû bi xweş Dora mirada boriyê bo Rîzanê Zîqî kedekan baxê basungiya. Bêje delal delalo delal delalo delal delalo delal delalo Sitiyê dibe nûrê fetîhayê lela sibe dengê bi devnayê Dilê min rexna Xwedê dikelê difûrê mîna kela qehwê dikim dadim Xwedê kela dilê min danayê. Piştî Ehmedê Îslam bavê dixwe gula vala paroşê lê zozana bê hordiya. Lê la bila nemîn li dayê dinyayê. Ez Xwedê Ehmedê mihêjayê Ebû Qad û berdevkê devletayê. Agîtekî vê sibê pêrs û pêlewanê civat û dîwanxana xweşmênaye. Kul û kedera welatê me giran e. Li min re bine dilê bavê dilxweşan û bervedayê bînayê. Bilal Bedir reket van her sîstêrê benda xwe bibe la xwe destekê benda rûmêzînê esteyrê walê wazirganê Bela şev kuşmana vastêr gela dama kevê gele rûskê meydana vê kendê li gundê Hecî Şîşo sifta kuna mozê li warê mozikê wa her sê ji kevê nefsoranê Kula Rebê alemê bi kul derkeve mala waliyê Sêrtê midûrê Xwebînê Xwedê zane pere pere Simayîlê Dawid midûrê Qadiya Şiya La û Çawîşê Qereqola Têranê. Wele eskerekî zorî zafî giran xwe re rake Serê çadira ket meydana vê kendê serê çikê çadira vê sibê xofana direnca têlanê xwe re danê. Li guhê xweşê rebîna topa Xumênê mîratê Çavbiliyan û Kemaliya vê şapaşa Zîqîna mîrata Xencirê Xerzanê dûre dûranê xwediya Moriyê Borîzanê li ser serê bavê Dirxo Gulam Mala Baroşê lê Zozana Saet çarê nava rojê li min re binê xwedê ataş talîmeke tirkanî lawo hûr didanê. Wela.